Ev dîmen ji gundê Keşikê yê navçeya Aliya ya herêma Dêrikê ya Rojavayê Kurdistanê ne. Dîmen roja şemiyê 24 ê Hezîranê hatine kişandin û taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Roja 24 ê Hezîranê 49 sal di ser cîbicîkirina projeya Zinara Erebî li herêma Cezîrê derbas dibin ku bi sedhezaran donim ji nişteciyên resen yên herêmê ku Kurd in hatibûn standin û li ser Erebên hawirde hatibûn dabeşkirin. Wekî nimûne li şeş gundên navçeya Aliya 2658 hektar zevî hatibûn desteserkirin û li ser Erebên hawirde hatibûn dabeşkirin. Li gundê Kêşikê 1100 hektar, li gundê Alaqosê 325 hektar, li gundikê Şelal 200 hektar, li gundê Sêgirka 323 hektar, li gundê Mûsagewra 350 hektar, li gundê Qastepanê 460 hektar. Fadî Mer'ê ku xelkê gundikê Şelal e û ji malbata Mer'ê ye ku melakê her şeş gundê navborî ye, ji Rûdawê re axivî. Di 2005 de komîtek hat avakirin ji Hisiça ku van melakê ku zeviyê wanê di vê zinara erebî de çûn wa tewîd bikin bi pera lê bi rastî helwesta melakê Kurd cihê spasiyê bû ew ew meşrû refet kirin ji bo rast e pelge isbatat hene ev zevî bi navê Kurda ye lê talî dimênê axa Kurdistanê axa Kurdistanê nak nabê têkevê bazarê kirîn û firotinê de. Mer'ê ji Rûdawê re got jî ku di serdema Rêveberiya Xweser de jî wan daxwaza vegerandina zeviyên xwe kiribû. Gava şoreşa Sûrî dest pê kir, pirsiyarî ew e çima ev zevî heta weke nihat bin destê Mexmûriya de man piştî ku Rêveberiya Xweser dibêje ez hatime daxwaza mafê miletê Kurd bikim lê mixabil heta weke vê kêrîkê ev zinara erebî berdewam e. Me gelek cara daxwaz kir lê tim û tim bersiva wanê in û ev Ne wextê ku em daxwaza va zeviya bikin, lê ev ne hicetek bû, ne pirseke bersiveke muberrir bû. Derfet hatibû ku em karibin va zeviyê xwe nê em careke dî vegerên ji xwediyê war. Li gorî projeya Zinara Erebî ku Hezîrana sala 1975 an li herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê hatibû cîbicîkirin, 40 kolonî li her sê herêmên Dêrik, Qamişlo û Serê Kaniyê ji bo 4089 malbatên Erebên hawirde hatibûn avakirin û 729,511 donim zevî li ser wan hatibûn dabeşkirin. Hisên Umer, Rûdaw.